Jnavendanoçyan Radyo Denge gelden baş 19 adare 2024 seyşemli Brüksel saat 12 Lahmede çağırdı. Godar necamen uçe navaroje peşkeş bikin despek geçen sernuçe. Parizer jibu kubre be rapor hevditine bikin serledan kirin. Ve çaraliye Kurdistan u cihane Kurd cejna Nevroz piroz diken. Fermandariya biryargeha navendiya yeja astare serkeftin veya geleme be. Yerleyin azadiyeli çayın Kurdistan'ın Nevruz bicoşe kemezin piroz diken. Lezapedin abera gerle varteşa Türk teşereke girandı kavme. Lezapedin abera gerle varteşa Türk teşereke giran heye hakan fidan carekedin gefliyene kafar. Pelegodarın hejam dest bu berfereyen uçe xwediken parêzeran ji bo ku birê ve rapora hevdîtinê bikin serlêdan kirin têkiliyarê berapo bi temamî bi derve hatiye qut kirin û sû şeş men ji bi tu avayê agahî jê nayê girtin. Pêdengiya saziyên nav netewîlî dijî tecdîdê dewam dike saziyên dewleta tir jî pêdengên herî dawî sîpê dijî çû Tirkiyeyê li bêyî ku biçe îmraliyê vegerîya li hemberî vê pêdengiyê li zêdetirî set girtîgehan girêva birçîbûnê dewam dike. Serlêdana parêzeran jî bêhna ber dewam dike. İroji Parizer'in büroya hukaya 3 sale Raziye Öztürk, Emran Emekçi, İbrahim Bilmez u Cengiz Yürekli, Cibu Hevditin Aliger Reberapo Ömer Hayri Konar, Hamili Yıldırım u Veysi Aktaş, Serli Serdoz Gore Komarya Bursa ve Müdüriyete Girtika İmraliye'dan. Hatana bitti avayı bersiv ji serlidaran hevditirene naye dayin u pişti bi mahan ji Parizeran redibejin ku cezeyin disipline heye. Jibu ku tecid ve şikesteyin gele kurdu dostyan xwe bi çalakiyên cihê renk li hemberi li her deri cihane dinava tekoşîn edene. Başa çaxe gula çaxe guli kusul bila Nevrozu sen saladla kengi bxer tübe bahar Bahar Be hezaran kez li Dersim, Eli, Agiri, Basit, Panos, Kars, Kağızman, Merdin, Nüseybin, Muş, Malazgirt, Kop, Sirt, Dehe, Erzurum, Karaçoban, Rıha, Veranşehir, Erdahan, Merdinek, Balıkesir, Hatay u Muğla'yı Nevroz piroz diken. Girse engel bir duruşmayın berxwedane her ikin qada Nevruz'e pirozbayı despekirin. Li navçer Nüseybina Merdin'e be hezaran kez beriya pirozbayı li qada Nevruz'e ya li hemberi parka cigerxwin kombun ser li Ceseresi beheve be hezaran kez de destevan da flamayın berengin kez kusuruzer u be duruşmayın biji Nevruz u biji serukapo her ikin qadan. Volatiyen kuketin qadan Nevruz'e bicoşe kemezin xalekin govende digerinin u jinin bicilu bergen kurdi tevri pirozbahiye bun dimenen rengin derketin ole. Li qadan Nevruz'e duruşmayın berxwedan tem berskirin u dayken aşti u xizmen girtiyan em be girseyi ketin qadan Nevruz'e jihela gel ve be çepikan hatın peşvazi kirin. Pirozbaya Nevroz'e bigerandına govende dest bekir pirozbayı ba haftınan berdoğam dike. Yeja astar serkeftin veya geleme be fermandariya biryargeha navendiya yeja astar bida xuyaneke Nevroz piroz kiri gut Nevroz bu meşa azadi ya reberti gihiş vataya xwe. Yeja astar balkişande Nevroza 1970 ku reberapo li bendava çubuke gava yekemin avet o gut pişti ve pengava diruki pekeke bu roman helbes u destanen nu. Ji sala 1970 u hata îro Nevroz li vataya xwe ya berxwedane de te piroz kirin. Mina xweza ku
ku de her baharê de xwe nû dibe gelê me jî de her Newrozê de xwe zindî dike û weke dînamîka azadî û demokrasiyê derdikeve holê. Newroz li hemberî mêtîngeriyê veguheriya serhildan û berxwedanê. Eger Newroza gelê Kurd xaka wê hatiye dagirkirin, mirovên wê hatine kolekirin û rêbertiya wê li girtîgeha taybetiya İmraliyê hatiye girtin, divê gelê Newrozê bi enerjiya biharê veguhere têkoşîne ve hesab bipirse. Her Newroz ji bo me gavek ber bi azadiyê rêbertiyê ye. Em bawer dikin ku divê Newrozê de jî wê gelê me cardin bi duruşmeya bijî rêbera po bihereke qada û wê Newrozê veguherinin dema azadiyê. Fermandariya biryargeha navendiya Yêja Astarê got di haqên serdema MHP, AKP û MHP bi rêbazên şerê taybet hewl didin gelê Kurd bi taybetî ciwanên Kurd bê îrade bikin. Faşîzma AKP MHP dixwaze Kurdistanê veguherîne dojihê. Divê her Kurd bi taybetî ciwan bersivê bidin di haqên serdemê. Em bank li jin û ciwanan dikin ku agirê li çiyayên Kurdistanê gur û geş bikin. Penasiya civakeke ku jinê azad neke nikare azad bibe herî zêde di jinên Kurd de şember dibe. Jinên Kurd li dijî kolêtiyê bedena xwe kirine meşale her şehîdekî Newrozê ispat kiriye ku bi pêşengtiya jinan agirê Newrozê geştir dibe û dibe hêza pêşeng ya gelê Kurd û jiyaneke nû ava dike. Ev rastiya Newrozbûyînê ye ku ji aliyê şehîdan ve hatiye avakirin û PKK dike Partiya Newrozê gelê Kurd dike gelê Newrozê û rêbertiya wê dike rêberê Newrozê. Herkesî ku dixwaze bi romet bijî divê di rastiya Newrozbûyînê de cih bigire. Em bank li herkesê ku ji xwe re dibêje ez mirovim dikin ku divê Newrozê de cih bigire û di agirê Newrozê de metîngeriyê bişewitîne. Divê her jineke Kurd, her ciwaneke Kurd, her dayikeke Kurd û her ruspêke Kurd vê Newrozê bi rengê xwe pêşwazî bike. Weke Gêrlayên Yêja Astarê em vê Newrozê bi hezkirin û baweriya ji bo gelê xwe û bêrîkirina rêbertiya xwe di nava mercên her zehmetê têkoşînê de pêşwazî dikin. Em ê bibin agir û bi rih û mejî û dilê xwe celladên xwe bişewitînin. Di navbera Gêrlayên Azadiyê û Artêşa Tirka dagirker de li girê Amediyê şereke giran diqewime Dewleta Tirka dagirker ku di çarçoya planên dagirkeriyê yên nû de karên siyasî û diplomatîk dewam dike ji aliyê leşkerî ve ji amadekariyan dewam dike. Li qadên gerîla hem leşkerên Artêşa Tirk hem jî hêzên PDK dibin navê yekîniyên muxafizên sînor ên Iraqê de bicih dibin. Dewleta Tirk duhdanê êvarê di ser deriyên sînor ê deştanê yên li navçeya Çele ya Colemêrgê hêzeke leşkerî Sevkû Başûrê Kurdistanê kir. Li gorî agayan hêzeke ku ji herêmê re hatiye şandin li derdora gundê Baroxê yê li nehiya Kanîmasiya Duhokê hatiye bicihkirin. Hat ragihandî ku li vî tevgera leşkeriya li herêmê jî dewam dike. Her wa di navbera Gêrlayên Azadiyê û Artêşa Tirka dagirker de jî li girê Amediyê şereke giran diqewime. Li gorî agayên hatine bi destxistin di van kêliyan de li girê Amediyê ya Zapê di navbera Gêrlayên Azadî û Artêşa Tirka dagirker de şereke giran heye. Agayên berfirehtir hatine standin lê şer dewam dike. Gêrlayên Azadiyê li çiyayên Kurdistanê Newroz bi coşeke mezin pîrozkirin gerîlayan destpêkê merasima leşkerî li darxistin ji fermandarên HPG Serhaj Jêhat têkildarî giringiya Newrozê axivî. Serî da Newroza 2024 a 5 Emin rêber apo gelê Kurdistanê tevahî gelê herêma Rojhilata navîn o tevahî mirovayî o tevahî hevalan pîroz dikin. Dîsa di şexsê Kawayê Hemdem şehîdê yekemîn ê Newrozê rêheval mazlûm Zeki Alkan da tevahî şehîdên Newrozê bir dînin bejnax behwan tewînin soza dawan libaret nû dikin. Hevalno wek hûn zanin tevgera apoyî tevgerekî Newrozê ev 5-3 sale rêber apo bixwe ser rihê Newrozê tekoşîn dike. 25 sale jî di İmraliyê da di nav şert û mercê herî giran da tekoşînê bi rihê Newrozê dike. Rihê Newrozê Agrê Newrozê geş dike gur dike. Ji bo tevahî mirovayî bûye îlhama tekoşînê
o zafera mezin. Gerila azadiya Kurdistan jî. Çavkaniya xwe ji vî agirê geşê Newrozê ku rêber apo bê navber geş kiriye gur kiriye digire. O îro roj ji bo neyar, ji bo hêzên hegemon, ji bo hêzê hevkar bûye tirs û xewf. Me bi rihê Newrozê ku di şexsê Heval Erdal, Heval Rojhat da yekê Jotmeha 2024 paytexta Romê xist. Yani paytexta devleta qirker a dagirker hat xistin. Dîsa ev rihê fedayî rihê Newrozê li tevahî qadên çiya di nav artêşa fedaya da geş bû gur bû. Bi operasyonê şoreşgerî li Xakûrkê heta Metîna bê navber ev rih gur bû geş bû. Herî dawiye ku bi operasyona şoreşgerî a Doğaviyan ku gerîla azadiya Kurdistan bi rihekî fedayî ketin barergehê artêşa Türk ku bi gotina me agir berda erşê Romê rihê gerîla azadiya Kurdistan misoger kir şîmber kir. Li vê tevahî gelê Kurdistan, ciwanê Kurdistan îlham ji vî rihê zaferê bigire, li Kiderê dagirker êriş bikin, destdirêjiyê li ser nirxê netewî bikin, însanetiyê bikin, ew jî bi vî rihê gerîla bersiv bidin. Gerîlayê ku bi rihê fedayî bi fikir ramanê rêber apo hûnan diye xwe gurç û pêş kiriye, ne mimkinek binkeve. Gerîlayê zaferê, gerîlayê hîviya sed sala bîstemîn ji bo tevahî însanetiye. Peligodarên ja bi 10,000 kes tevlî Newroza Geverê bibin. Cejna Newroza Gever acole mergesi be bi duruşmaya rabedema azadî û serkeftinê were darxistin. Pîrozbayî dest be saat 13 de li stada Yenişehîrê ya li Taxanû dest ve bike. Endamê Komîtê Amadekar Resul Temel bank li tevaya xelkê bajêr kir ku tevlî pîrozbayî bibin. Li çarşûyê amadekariyê Newrozê de me li 12 taxan komisyon ava kirin. Her wa xebatên me yên li Pinyanîşî, Cîlo, Gelediye, Diriyan û Dîskiyê jî berdewam dike. Xelkê Geverê dê Newrozê bi coşeke mezin pîroz bike. Em ê Newroza îsal diyariya Rêber Abdullah Öcalan û girtiyên di grêva birçîbûnê de bikin. Hevserûka Dem Partiyê Geverê Ercan Sevmez jî got em ê Newrozê bi rihê mazlûm Doğanan pîroz bikin. Hevserûka Dem Partiya Geverê Filiz Saygın jî got ji bo gelê Kurd Newroz remza serhildan û berxwedana li dijî zilmeyê li qada berxwedanê bi hev re agirê Newrozê geş bikin. Amadekarê Newroza Çewlîgê jî ya sibe temam bûn. Ji Komîtê Amadekar Şevket Kalındamır bank li tevaya gelê Çewlîgê kir ku li dora agirê Newrozê kom bibin. Kalındamar di dawiya axaftina xwe de alî ziman ku ew ê germahiya agirê Newrozê sibe ve guhezin qada Newroza Amedê. Li binarê Qendîlê jî agirê Newrozê hat pêxistin. Ciwanên welatparê, jinên ciwan ên tekoşer û tevgera azadî li gundê Bokrîsan pêşengiya coşa Newrozê kirin.
Zenure Yüce dayıka şehida Nevroze Sema Yüce dibêje ez bi keça xwe bi çalakiya wî serbirindim. Dayıka Sema Yüce Zenure Yüce ji jin Yusra axivî û diyar kir ku Sema bû yek jî keseyetên pêşeng gengelê Kurd û ji hezaran ciwanan re bû îlham. Dayıka Zenure got min soz da Sema ez tu carî dev ji vê dozê bernedim. Heta nefesê xwe ya dawî ez ê têkoşîna xwe bidomînim. Sema Yüce di sala 1971 de li gundê Kargaliya Jêrîn ya girêdayî navçeya Agirî Tutaxê ji dayîk bû. Sema Yüce dibistana seretayî û amadeyî li Agiriyê xwend piştre çû zanîngeha Otlûyê. Li zanîngeha Ankarê tevlî nava xwendekarên YCK bû û di sala 1991 de çû Bekaya û tevlî perwerdeya Rêber Abdullah Öcalan bû. Sema Yüce di sala 1992 de vegeriya welayet li Agiriyê de encama bêbextiyekê de hate girtin û bi 22 salan hate ceza kirin. Piştre sürgûnî Nevşehir kirin, piştre sürgûnî girtîka Çanakkale kirin. Sema Yüce li girtîka Çanakkale'de di şeşemin sala dirgirtina xwe de ji bo ku balê bikişîne ser xeta xiyanetê û polîtikên şeriyên dewletê di 21 adara 1998 de bedena xwe da ber agir. Çalakiya Sema Yüce li tevahiyê welayet deng veda. Dayıka Sema Zenure got Sema piştî agir berda bedena xwe sê roj li ber xwe da û şehîd bû. Me ew li ciyê ku ji dayîk bûye veşart. Dayıka Zenure herî dawî got pêwîst e gel Kurd yekîtiya xwe ava bike û li dijî sistema faşîst têkoşînekê krêzî bike. Divê herkes deste xwe deyne ser wicdanê xwe û girtiyên li girtîgehan biparêze û xwedî derkeve. Li Maxmûrê yekîtiya xwendekarên azad meşeke meşaleyê li darxist xwendekarên wargehê li ber dibistanê li hev kom bûn û bi daxwaza azadiya Rêberapol li wargehê geriyan. Meşawan heya ber parka Şehîd Aryen Cudî dewam kir. Ciwanan paşê li qadê bi meşaleyên xwe Newroz nivîsandin. Xizmên girtiyan ji bo azadiya rêbertiya xwe em di 21 adarê de li Amedê bin. Xizmên girtiyan diyar kirin ku daxwazên girtiyan daxwazên wan e jî û gotin em ê bi daxwazan û duruşma rêberê dema azadî û serkevtînê li qada Newrozê bin. Ji xizmên girtiyan Sulhiye Saruhan got ji bo Newroz bibe Newroza azadî divê herkes werê Amedê û em bi hevre Newrozê vegerin azadiya seroka po. Ji xizmên girtiyan Nazime Boltan jî anî ziman ku divê di 21 adarê de Amê ji erdê heta asmanî bibe Newroz û got em ji bo rêbertiyê nûbeta adaletê digirin heke têcîda li ser rêbertiyê rabe wê ya li ser zarokên me jî rabe. Lewma divê herkes bi herike qada Newrozê. Besna Günay jî got ez li Mêrdînê tevlî nûbeta adaletê bûme divê em Newroza îsal bikin azadiya rêbertê. Newroz îsal veguherînin Newroza yekîtiyê hevgirtin wekevî û aştiyê. Bi vî rengî em rê li ber dagirkiriya dewleta Tirkiye Rojava û Başûr bigirin. Ji xizmên girtiyan herdem koçer ku di nûbeta adaletê ya li Êrihê de cih digire Newroz pîrozkir û got em bi hevre azadiya girtiyên xwe û rêbertiya xwe bi awayeke azad li Amedê bijin. Sultan Ozbay jî got em teva di Newrozê de dengê xwe ji bo girtiyan û rêbertiya xwe bilind bikin. Piştî axaftina fermandarê HPG Serhacî hat girlayên agir vê xistin û li dora agirgovend girêdan û peyama Newrozê dan. Havalên ku îro di mevziyan da di çeperan da bi îradeyekî Kurd
ku seroka ku hezafa bigrin çeperan da şar dikin min tek dibin em jî bûyî rehê berxwedaniya serokatî dest pê kir û rehê berxwedaniya hevalên çeper da şar dikin Newroza giştî gelê Kurd pîroz dikin em bêjin em î sal bikin ala serkeftinê vekin serokê xwe rizgar bikin Hava Newroza 2024 di serî da serokap û li şehîdên şoreşê û tevayî hevala pîroz dikin. Dîsa hevalên di zindanê da ji bo şikandina tejîka ser serokap û girgreva birçîbûyînê dane em li hemî hevala pîroz dikin. Dîsa dayîkên aşîtiyê ki şev û roj li kolanan ji bûna xwedî li îrade û keda zarokên xwe derkevin li kolana nav berxwedaniyekê dane em keda wan dayîka silav dikin û em Newroza wan jî pîroz dikin. Ev Newroz wê ve Newroza serkeftinê em bi vê bîr û baweriyê em ê sala 2024 hem ji bûna tekoşînkirina azadiya Kurdistanê û hem jî ji bo rizgarkirina fîzîkî ya rêber apo em ê bikin sala zaferê bira hemî gelê me vê bîr û baweriyê dabe ku ev sal wê bibe sala zaferê hemî gelên rojhilata navîn gelê cîhanê em Newroza wan pîroz dikin bijî serokap û bijî Newroz. Belegodarên hêja coşa Newrozê li Rûşdatê Kurdistanê jî berdewam dike li Saqisê Newroz hat pîrozkirin. Gundê Sûtûyê bajarê Saqis a Rûşdatê Kurdistanê Newroz bi coşeke mezin hat pîrozkirin. Şêniyên gund li nava gund dibin baranê de agirê Newroz dadan û li ber stranên gelerî guvend girêdan. Hêja wêrxistinê ku îşev li tevaya bajêr navçe û gundewarên Rûşdatê Kurdistanê û yên Îranê agirê Newrozê were dadan û pîrozkirin. Pîrozbayên Newrozê bi taybetî li herêma Hewraman weke her salê bi reng û peyamên xwe di dîmenên xwe yên bi heybet tê pîrozkirin. Hevseroka Pijakê Zîlanvejîn Newroz li gelên Kurdistan pîroz kir û diyar kir ku armanca wan a bingên a vê salê mîsogerkirina azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Öcalan e. Ji bo wê jî banga mezinkirina têkoşînê kir. Serî de Newroza 1724 li Rêber Apo pîroz dikim. Her wiha li hemû malbatên şehîda, dayîkên şehîda, dayîkên aştî, hemû jinên tek û şer, hemû gelên azadîxwazî ku Newrozê vekî sala nû vek cejna vejînê ji bo xwe dibînin vek gelên aryayî, gelên zarosî wana pîroz dikim. Cejna Newrozê cejnekî dîrokî ye. Cejnekî hem dîrokî hem ferhengî ye. Hem ber zordarî hem ber desthilatdarî ye. Newroz gerek vatayê xwe hene hem serî rakirine dihêla gelan de bi têkoşîna Rêber Apo ya ji 5 salî zêdetir nî qernî zêdetir de jî bi agirê Newrozê yê bi kavayê hemdem heval mazlûm, heval Zekiya Alkan, heval Rûnahî û heval Reşin ku bi agirê canê xwe agirê Newrozê geş kirin û bi vê şêwazî vatayekî cudatir, girîngtir, dîrokî, çandî, îdeolojîk li Newrozê bar kirin û di têkoşîna azadiya gelên Kurd e, azadiya Kurdistanê de, azadiya jinên Kurd e hîn hevgirtî vere diyar kirin û bi vê rihê ve, bi vê ferasetê û bi vê helvestî, vê sekinê ve berbe Newroza Qandîlê ve çûyîn armanca me herî mezin di vê salê de ev e ku em azadiya fîzîkî ya rêbertî mîsoger bikin. Tevgera Civaka Demokratik Tevden Bank li gelên Bakur Rûşatê Sûriyê kir ku tevlî pîrozbayên Newrozê bi peyama tev deme ya bi boneya Newrozê wiha ye.
Em Nevrozeli Reber Abdullah Öcalan gelemeye Kurdistan'e tevay gelemeze botamiye PKT'nin hereme malbatên şehidan azadiye hevalen girti û yên digreva birçîbûnê de û li şervanên li êniyên rûmetê pîroz dikin. Em ê bi vê rihî Nevroza îsal bikin Nevroza piştgirêke cîhan ya Xurd abûbanga pêkanîna azadiya fîzîkiya Reber Abdullah Öcalan û çareseriya siyasî ji pirsgirêka Kurd re. Her wa em ê Nevrozê îsal bikin ısrara domandina parastina destkeftiyên me yên dîrokê. Di vê Nevrozê de em asla berxwedan û têkoşînê bilind bikin ji Efrîn heta Serêkanê û girê Sîpî em ê herêmên dagirkerî rizgar bikin. Carekê din em Nevrozê pîroz dikin. Em di bê baweriyê de ne ku geleme û tevay gelin Bakur û Şatê Sûriyê beşdarî pîrozbayên Nevrozê bibe. İnisiyatifa Gel Azadiya Reber Abdullah Öcalan'a Bakur û Şatê Sûriyê ji bo azadiya fîzîkiya Reber Abdullah Öcalan nehê sibatê kampanya komkirina îmzayan da bûn dest pêkirin. Li Kantûna Firatê komkirina îmzayan paziyê sibatê dest pêkir û dê heta 4 Nîsanê berdewam bike. Endamê komîteya kampanya komkirina îmzayan a Kantûna Firatê Ahmed Xoçe têkildarî kampanyaya xwî. بری ویجی یعنی بسالان گلک جاری نکی و پنگاوه یعنی دست بیکر و گلک توپونی یعنی امزان هات توکرن جبوی مجلس آیکتی اروپا هیسال جاره کردن دسانی جبو ویجی لسر آسی باکور روجلات سوریه دسا پنگاوه که وی رنگی یعنی دست بیکر ام دزانین یعنی ریبر آپو یعنی پشتی وابو یعنی زیده 25 سالن يعني التجديد كده د اوجد جرافا امرالي دا جبو في بينغافي يعني في ارمانجي جين اما كانتونا فراتي ما 15 يعني بيشتي 15 شباط ما دسبيكر د في بينغافي دا جين دسبيك يعني وك كوردناسيونا ايكو في بينغافي يعني بيشوبيني لسر اساسي كو امكان بن و بينغافات حمي كانتون دا يعني بمشاندن تشبغرا جي نافچان دا تشبغرا جي تاخن دهندري باجير دا تشبغرا دهندري كوميان دا تشبغرا استي يعني باجارن تبعي دا جي مدس في حمله كر تشتي كود حتى كانتون دا هما گشتي يعني 115000 امضا هاتي توب كرنا لي حمله هين يعني نقديه وقت يعني في ما هي تشتكي مدغاست ام و امزانا يعني اف حمله بداوي بكن ل بمره داوي نبو وهنجي يعني بردوام دكيه هين حطاني شاري يعني ما هي نيسانه اف حملاوي هبه يعني امكانه بيجن لجور هدفها مجي همان ها جيشتيه دريا في يعني في حمله رجيم ام دغازن جركدن تكسبكن وام وقت خلقيه هرمه وقت خلقيه كانتونا فراتجي ام جبوي ازاديا ريبر ابو يا فيزيكي حتى داوي تكوشين يعني بكن بتشرنجي كو بي غاستن ام لغور وهاوي جبر اما يعني د ارمان جامدا تشتي هري اساسي ايكو امزانن جبو چارسري او ياجي ازاديا ريبر ابو Cengiz Çandar got Öcalan bıdahan caran re û rêbazên çareserî rêskiriya parlamenterê Partiya Cengiz Çandar geşerdan û rûşlata navî amadekariyên Tirkiyeyên ji bo êrişa li Sehrema Kurdistanê xandin kir û got rûşlata navî ne wek beriye. Bi taybetî piştî şerê gelê Kurtiya 40 salî guhertinên mezin çêbûne. Ev guhertin bi şerê İsraîl û Hamasê bêhtir eşkere bûn. Lê metirsînî ev bû atmosfereke hîn bêhtir aloz û şer derkeve holê heye. Guhertina hevsengiyên rûşlata navîn wê bandorê li Tirkiyeyê jî bike. Dewletên wekî Tirkiye ku polîtikên militarîstên revebirin wê mecbûr bimînin ku xwe biguherînin. Tirkiye ji bo ku rê li ber vê guhertina dîrokî bigire amadekariya operasyoneke mezin li dijî başûrê Kurdistanê dike. Serokkomar tim behs dike ku divê ji Sûriye 30 kilometreyê heta bi başûr ava bikin. Ev ciyê ku behsa wê dikin coğrafya Kurdistanê û tê watiya qirkirina gelê Kurd. Lê divê were zanin ku Tirkiye tenê di 30 kilometreyê de rana waste. Eger piştî li Tirkiye neyê girtin
eğer peşili Türkiye neyi girtin ve pevajo her bir cihekene diyar ve biçe. Çandar Diyarkir ku Reber Abdullah Öcalan gerek caran re u rebazên çareseriya pirsgirêka Kurd rêskirin. Divê em û herkesê ku aştî dixwaze daxwazên ku Birêz Abdullah Öcalan destişan kirine cardin zindî bikin. Mixabin govend bi tena serê xwe nayê geredan. Ji bo sergovendê jî divê Awropa û cîhan bikeve nava li hûn tevgerê de. Pêdiviya welatê me bi çareserkirina pirsgirêka Kurd heye. Çalıkvanı nöbeti gotin müfteya çareseriye li İmraliye nöbeti adalete li 6 navendan bi duruşmaya ji bu adalete em tecide bişkirin ji bu aşti em bibin denge zindanan didome. Çalıkvanı li Merdinê ji nivîsre axivîn gotin em li vir ji bu serokê xwe ji bu azarokên xwe nöbetê dikirin. Çareseri bi hevdîtina serok re pêk be. Çalıkvanı nöbet adaleti û endama dayikên aştiyê Nûret Terlak dest şankir ku ji ber ku li welat adalet nîne dest bi nöbet adeletê kirine û got heke li vî welatê adalet hebûya zarokên me ne di girêva birçîbûnê de bûn. 3 salin destûrna din dayîn ku agahî ji rêbera po were girtin. Êdî bes divê herkes ji konkujiyan re bêje na. Ez bank li hemû dayikan dikim ku bila li dijî zext û zilmê li dijî rijandina xwînê rawastin. Em çareseriyê dixwazin û divê rêbera po de min dest were berdan. Çalıkvanı nöbet adaleti û endama dayikên aştiye Atiye Yılmaz jî got em ji bo serokê xwe zarokên xwe nöbetê dikirin. Em ê li cem zarokên xwe bin. Em heta bigîjin encamekê em ê nöbeta xwe bernedin. Em dayîk êdî kuştinan, mirinan, zext û zilmê naxwazin. Li İmralî û hemû girtîgan zexteke mezin heye. Çareserî bi rêber Aporê pêk de. Parêzer gezer girtî heya daxwazên wan bên qebûlkirin ve çalakiya xwe bidomînin. Endamê Komîsyona Girtîkan ya Komeleya Hukuknasên ji bo azadiyê ÖHD Parêzer Rêzan Gezer ji Ajansa Anefera Axivî got girtiyên di girêva birçîbûnê de bi gelek zext û binpêkirina mafan re rûbirû dimîne. Eger daxwazên wan nê qebûlkirin ve encamên krîtîk derkevin holê. Parêzer Rêzan Gezer dest dazanên ku tevlîbûneke zêde ya di girêva birçîbûnê de heye û got girtiyan ji bo hilbijartinê herêmî girêvê dorveger ya 15 rojan heta Nîsanê talûf kirin. Ji bo Nîsanê gelek hindik dem maye. Divê desthilatdarî bi zext, îşkenceya psikolojik û cezayên dîsîplînên li riyên teslim girtinê girtiyan negere. Divê ne tene malbatên girtiyan ne tene saziyên mafê mirovan tevahiya raya giştiya Tirkiyeyê li girtiyan xwedî derkevin. Daxwaza girtiyan daxwazên rewan e û raya giştiya Tirkiye teva alaqedar dikin. Herkes rakirina tecdîdê li İmralî aştî û demokrasiyê dixwaze. Parêzer Rêzan Gezer herî davî got daxwazên sereke yên girtiyan rakirina tecdîdê li ser Rêber Abdullah Öcalan û hevdîtina parêzeran û malbatê berdana girtiyên nexweş û bi dawî anîna şewitandina înfaza girtiyan e. Ev daxwaz hemû mirovanî alaqedar dikin û rewan e. Pêwîst e hemû raya giştî êdî zext û tecdîda li ser Rêber Abdullah Öcalan û girtiyan qebûl neke. Divê raya giştî ji bo jiyan û tenduristiya girtiyan denge xwe bilind bike. Ji bo wê jî ez bank li hemû saziyên sivîl û partiyan dikim ku dengê girtiyan bibîse. Endamê keneke Selam Alî Diyarkir ku niha ramanê Rêber Öcalan bûye riyek siyasî û rewşenbîriya çareseriyê pirsgirêkên gelan ji ber wê yekê hemû azadîxwazên cîhanê daxwaza azadiya wê dikin. بنسبت مسئله او پلانگیری که کاتی خوی لسالی نونو تجبر ریبری گیری کرد ریبر اپو انجام درا دیار او پلانگیری گلادیو یعنی باولین او ترک نبو بتنه همو ولاتانی ناتو بجدار بون بداخل ولاتانی دیکی جهانی دروی ناتوش همویان بیدنگیان هلبجارد برانبر او تاوانه گوری دجبا ریبری گیری کرد انجام درا که مسئله او بو یا پلانگیری لسر ریبراپو جێبەجێکرا مەسلەی بیر و فکر و هزری ڕێبەراپۆ بوو کاریگەری نەک لە ناو چوار پارچەی کوردستان و گەلی کووردا بگرە لە ئەمریکای لاتین و لە شەرقی ئاسیا و لە بەشی وڵاتانی دنیای و ئەوروپایشە جێگەی خۆی گرتبوو بۆ پرۆژەیەکی فکری سیاسی لە
لای ئەو حیزبە بەرەڵسکارانەی کە لە جیهانە سەری هەڵەدا دژ بە داگیرکاری و دژ بە چەوسانەوە و دژ بە دیموکراسی و مافەکانی مرۆڤ. بۆیە ناتۆ تورک و هەموو لایەک مەترسیەکەیان بە گەورە زانی لەسەر خۆیان، بۆیە ئەو پلان گێڕیان جێبەجێ کرد. بۆیە تا ئێستا کێش بەداخەوە دوای 24 ساڵ لە زیندانی کردنی بیرمەندێکی سیاسی گەورەی کورد و جیهانی شەتوانم بڵێم دنیا خۆی لە ئاستی ئەو تاوانە گەورە کەڕ کردووە. Milisên Rahşan Demirel ên HBDH li Çığlıya İzmirê dijî fabrîkeyekî faşîstan çalakya sabtuajê kirin. Milisên Rahşan Demirel ên tevgera şoreşa yekbûya gelan HBDH tişgotin. Di serî de gelê Kurd qîrîna azadiyê ya hemû gelên rûşata navîn û herêmê bi agirê Newrozê re bilind dibe. Newroza agirê serhildanê yerê dijî zilim, zext û mêtîngeriyê ye. Qesra zaliman heta şewitandin û bi vî rengiyê agirê Newrozê hat vêxistin. Îro jî em qers, şato û rezidansên zaliman didin ber agir. Weke sembola têkoşîna ji bo azadiyê ve agirê gor dikin. HBD di daxuyaniyê xwe de ev tîjî diyar kir. Pazî hadarên me li İzmirê li navendên hilberandina koletiya modern agirê Newrozê vêxist. Milisên Rahşan Demirel li Çığliyê di saatên siharê de li dijî fabrîkeyekê çalakya sabtajê li darxistiye. Agirê Newrozê li depoya fabrîkeyê gor bû. Agirê Newrozê ya ku nemirên me bi bedena xwe gor kirin wê weke sembola azadiya me heta dawiyê hilbe. Çar endamên ESP hatin binçavkirin di çarçoyê persona serdozgerê Komariya İzmirê dayê destpêkirin de îro polîsan bi ser malan endamên Partiya Sosyalîsta bin destan ESP de girtin. Di serdegirtinan de li İzmirê Hıdır Ali Kılıç û Sinem Çelebi li İstanbulê Birkan Polat û li Eskişehirê Ebru Yiğit hatin binçavkirin. Hat zanin ku kesên hatine binçavkirin birine müdüriyeta polîsan. Belgodarên hêja Hakan Fidan carekê din gev li yenekê xwar. Wezîrê Karên Derveyê Dewleta Tirka dagirker Hakan Fidan duh bi şev ku tevlî bernameyekê televizyonê bû behsa siyaseta dewleta xwe ya derve kir. Fidan di nirxandinê xwe de carekê din gev li Yekîtiya Niştimanê Kurdistanê yenekê xwar. Wezîrê Dewleta Tirk ku bi ti awayê hebûna Kurdan qebûl nake vê gefelî Kurdan xwar. Tirkiye bi biryarek û hemû amûrên polîtikayê derve yên di destê xwe de bi awayekê koordînekirî bikaribîne. Hêjayê gotine yedi şazê çile 2024 de ji Hakan Fidan li Parlamentoya Tirkiyeyê derbarê êrişên Dewleta Tirkiye dagirker ên serbaşûrê Rojavayê Kurdistanê axivî bû û gev li yenekê xwar bû. Fidan gotibû tovî dorpêçên me yên li dijî Silêmaniyê eger yenekê helwesta xwe ya derbarê PKK de neguhere em di wergirtina tedbîrên zêdetir de dûdilî nabin. Piştî gefên Fidan êrişên li serbaşûrê Kurdistanê têbêj dijî şoreşker û welatparêzên Kurd zêde bûn. Li demên dawî de jî trafîka dîplomasî ya Fidan û raydarên din ên ji bo Hewlêr û Baxdayê egera operasyoneke ji bo dagirkirina Başûrê Kurdistanê derdixe holê. Di navbera Colemêrk û Şirnexê awşût ket û rê ji hatin û çûnûrê re hate girtin. Ev du rojin li Colemêrk û navçeyên wê şilopa dibare û li ciyayên Simbî yê bilindahiya 3478 metreyanê awşût hate xwarê. Ji ber awşûta ku li nêzî tûnela li devera Depînê hatiye xwarê, rêbêja di navbera Colemêrk û Şirnexê de ji hatin û çûnê re hate girtin. Ekîbên rêbêjê û şaredariyê yên li herêmê hatine sevkirin ji bo vekirina rêyên dest bi xebatan kirine. Li Duhokê ji ber barana zêde lehîra bû du kes windane. Li gorî agayên hatine standin duh bi şev baranek zêde li Duhokê bariye. Li gorî agayan ji ber barana zêde lehîra bûye û tê gotin ev ketiye nava gelek malan de. Li gorî agayan du kes ku tê gotin ber lehî çûne heya niha jî nehatine dîtin. Rêveberiya parasneya Duhokê xwest kes ji malên xwe dernekeve.
نوچهمه داویه لهرمن باشور سوریه به بونه سالوگرا 13 آلوزیا سوریه خو پیشاندان هاتن درخستن لگوری ناوین دا چاودری مافه مروان آل سوریه سوهره به بونه سالوگرا 13 آلوزیا سوریه دو بشبل باجار قونیت را یر باشور سوریه به دهان کس خو پیشاندان درخست خو پیشاندان آندا پانکارتن ام آزادی خوازن قونیت را و جولینه بازاران ناکن و تسلیم نابن هر دلو پک خوینه ده هزار شورشگران با افرینه و شورش و بدومه حتی داویل رژیم سوجدار اساد وره حتی وکرن لباجاروکن دایل تفس ترشیهاب سهم الجولا کرک الشرقی و ال میازین انگیردای باجار درایی خو پیشاندان هاتن لدارخستن بلگودارین هجا منو چند نواروجه ده پیشکش کرن امنا حبر خددن قادن نوروزی وکی که هندزانی ایرو 8 باجاران و نافچیان نوروز به جوش که مزن